Ku bêhtir ji zimanê me ez bi xwe wisa me dema ku nû min xwend kurdî bi rastî ez bêjim ez aciz bûm me avêt yanî min got ev ev kêfa wê yanî ya merov mesela ez bi tirkî gelek zîrek im ez dixwînim ew roman hê ew ê didî min quwetê didî min kêfê didî min ema min ewna ji ê kurdî nedistandin berî sal û nîvekê çima ji ber zora min çû min hemî tişt pê min nedikirin ez nediketim bin wê bandorê. Ama dema ku ez fêrî xwendina romanên kurdî bûm, min pêşî Şener Ozmen xwend û dû re min Memoste xwend. Bi rastî jî dema min wî xwend bêhtir fêm kir û min dubare kir. Yanî îca min got ez romanek dî. Ji ber wê na ez dibêjim yanî ez ne dijî zimana me, ji kultura hez dikim lê di na em kurd di nav xwe de Divabî em ew kuban e. Yanî em hinekî bêhtir em kurdî. Belkî erê em ji kurdî hez dikin. Ewa me em kurd in ew tiştekî dî ye. Yanî ez ne dijî zimana me yanî. Lê ji xwe tiştê xweş li cem mamoste ku bi du ziman re dinivîsî. Yanî xwendevanê xwe yê Ew jî zîrekbûna wî ye rast e. Û xwendevanê xwe yê erebî jî dîsa wan razî dike. Karê dengê me, karê mijarê me, çîrokê me bigihîn li dinyayê ev tiştekî gelekî pîroz. Ez ê jî fazan bê çiqas zimanê tê kurdî xurt ê wazan bê tu çiqas girêdayî zimanê kurdî û zimanê tirkî çiqas xurt ez wê yekê xweş nizanim. Ev bû lê pirsek biçûk çike mesela roman dirêjbûna wê pirbûna xêrê wê û awê wê. Yanî ev e carna nabe asteng jî ê xwendevan û wextê û çar pirtûkekê dike mesela romaneke pirs mezin e. Di zemanekê de bîstekê me mijar biçûçke min ez ser axivî te got ana di ser Facebookê got bêtirî sê çil rêza çê dike kesek naxwîne. Îja romanek yanî dixwazim ser wê tenekî waxivî yanî roman karib bê kurtkirinekê mesela îxtîsar bike. Tu dikarî bi fikrê bigihîne yanî carna yanî wek pirsekê. Baş, spas. Cara dî ji te pîroz dikim. Spas dikim, sax be, gelek spas. Kesekî din tiştek kerem. Tiştê biçûçik heye. Ez ne xwendevan im. Ez tiştê wilo ti li cem min tune ye. Bes wek tişkî ez dixwazim Xwe têxim wî mecalê han de ji bo xwendinê li gor go xwam û go pir erebî ez diştexilim ez erebîya min jî ez ji kurdî pir gilkî xurtir im yanî min nexwendiye min kurdî yek car nexwendiye zarokê min nexwendine em li Sûrî bûn em şerpeze bûn em ne wetenî bûn em li welatê xwe bi xwedî dernediketin çima ji ber zor li me dihat me tehmûl nedikir tirs hebû. Heta zarokê me ew tir îştîham bi wan re xwedî bû. A mecala xur a gezetê keta mayê mecala nivîsandina gi mamoste ez nizanim bê mamoste ez dibê katib ez wê nizanim ez neketim wê mecalê ez û gelek wek min li nefsa Sûrî li nefsa Rojava em giş ketin wî mecalê yê giş Rojava bin û ku ew ew heyata han eyîşî min e eştegalê min giş erebî ne. Tirkî derî jî dikir. Ez li Amûdê me. Ecîb yanî. Hesekê va birkî. Tamam. Na na ez ji te bêjim. Ez ji te bêjim. Xerîb yanî. Na na ne xerîb e. Zanî çima ma. Cî derxwîn dixwe melayê Cizîrê min. Tamam. Rast çima em Û xeyrî me gelek di mecalekî din de eyîşîn, heyatek de eyîşîn. Em diçûn medreseyê erebî, ehlê me ji Cezîrê derketibûn, kes nemabû, hindik mabû, girêdana me bi ewailên din hebû, cîranê me ereb bûn, xatûnî bûn, şawî bûn. Temam. Me hevalê me nî medreseyê nefsa mecal bûn. Em dûrî. Belkî em di hundirê xwe de weteniyet mer hebû, hizkirinek hebû, girêdanek hebû. Biz tu nikarî bû tu ketana wê mecala han ji tesîra mujtemeyê me nî dora me. Heger heval be, heger tişkî dibe, hevalê me hebûn kurmanc û gelek û heta roja ana û girêdanê me ber hene û em dixwazin weteniyeta hundirê xwe jî derxin. Heger bi tişkî be, Bi îştexalîkê bi çê dibe, heger bi mewqifkî bi cîkî bi jî ew jî cem me heye. Bes go mamoste bi kurdî dikitibîne belkî ez nikarîbim du setra bixwînim jî. Bes gi bi erebî be yanî ez karim bixwînim ne ez ê wek min gelek hene. Bi kurdî nexwendî. Zaten zimanê mamoste ji ber ku 50 sal mamoste nas dikim ê go bixwaze fêrî kurdî bibe. Çîrokê wî bixwîne, romanê bixwîne ji ber ku zimanê wî gelekî besît e, hêsan e. Tamam. Xwe nuqta te heye, ne hewceyî serê xwe bêje. Tamam. Ate jî Gava wî bixwaze dest pê bike. Tu nexwazî tu bike. Ate jî tamam. Ez jî aterim. Ez zanim te Amûdê ye û hevdu nas dikin yani ne gelek kes xerîb din ne. Xelas kin mamoste û ceduran bixwazin sohbetê bikin. Na ne mesela sohbetê bû. Mesela dixwam got û ustaz vêlekê got. Ev mijar ev mewdû ev mijar hanê yanî gelek girîng e baweriya min de. Mesela ziman û çend zimana û zimanê dayikê ana verê rêber bedî axivî xuyayî yanî ê me mesela ez ser xwe bêjim belkî zêde nakim lê berî 25 sala yek ji jêderê min sereke mesaderê min sereke ji bo fêrî kurdî bim dengê Amerîka bû. Yanî radyo bû got. Me belkî me bişa radyo dengê Amerîka û Yêrîvan û ê di ana ji ber o kar ne gelek mezin e. Yanî û ew ciwamêrê dî jî televîzyonê kurdî 25 salê wa çêbûn. Tiştên hene nexin stê dijminan de. Baweriya min de ha. Yanî 25 sal televîzyon çêbûne. Û ev ciwamêr çend sal romane dinivîsîne. Em ê mecarê bidin te pirsê bide ji ber em ê hîn pirtûk jî bêne mizekirin. Baş kesî din. Piştû jî vekirî vê dikin. Kesî din dixwaze kerem bike. Pirseka min jê ye pîroz be romana te. Spas dikim sağ ol. Pirsa me di rojê werên de di va her deh salê ku em tê de derbas bûn ew romanê ku nivîskarê me yê rojava bin çi ereb bin çi kesê bo ser me danîn behsa wa êş û birînê me tenê kirine. Û behsa kuştinê kirina, behsa wa kuştinê ku bi serê me de ya firman ê ku rabû. Di rojê borê de tê pirtûkna evînî ya hêvî ya daxwaza milet tê binivîsê yan na? Di rojên bê de tê Di rojên bê de ya û çima ev pirtûkê niha di vî wextî de nav me de nînin? Min baş fêm nekir dawî pirs. Çima pirtûkê meselen hêviyê milet, daxwazê milet, ew evîniya ku di nav milet de çê dibê, yanî ew pirtûk ez bi bawerim kêm bûne. Yanî çima tenê êş û elema em dinivîsênin, hinek kêfê jî em dinivîsênin bawer dikim ne wisa? Stranê me kêfê hene baş. Strana tenê çê ne? Têra 7 milyaran stranê kêfê. Na strana tenê çê ne? Stran jî nema têne nivîsandin wexta. Va kesekî din dixwaze pêşî bersiva pirsê bide. Bi kurdayî bijî baştir e. Erê bi kurdayî. Em bên peyva civaka Kurdistanî ev peyva herî saxlem e, saxlemtir dibînim kurdên civaka kurdî. Ji ber em bêjin niha Kurdistan gelek pêkhatî ye, ne tenê kurd in lê kurd vê pêkhatiya herî sereke ye. Gel me Siryan hene, gel me Kildo Aşûr hene, gel me Ermen hene, Tirkmen hene, Ereb jî hene. Û wî jî em dibêjin civaka Kurdistanî. Erê û tiştê min xwest, min xwest gelek pir çêkim navbera giyanê romanên romannivîs Helîm Yûsif û mijarên din, mijarê fikrî, felsefî û siyasî jî bi taybet. Ser axaftinê te têbiniyê te min ji bîr kiribû. Ser çi bû? Gotibû ji umûmiyata gerek tiştê bêtir konkret û rexneyî hebe. Erê wek min got vaya vaya mucez e. Ev mucez e. Karî her romanek bêje. Yanî romanek te nexwendibî jî tu wek dibêjin li gotara te guhdarî bike jêr jî tê gotin. Jêtir jî tê gotin. Yanî ew ji wê umûmiyatê derket wê çêtir. Niha ev mucez di vê umûmiyatê. Erê Mucez ne wek xwendinekî rexnî ye. Mucez ne wek xwendinekî rexnî ye tehlîlî ye. Em bêjin îro min mijar îro tiştekî bi kurtasî bi giştî ser xebata min di vê pirtûkê de me nas kir. Lê ku tiştê tu behsê dikî hemû hene, lê wextî kitab pirtûk bi xêr û silametî were derxistin wê te ev tiştana kî Çi zimanî min te pirsî da. Destpêkê wê bi zimanê erebî derkeve, piştre jî wê yê kurdî jî derkeve. Te nas kir. Serkeftin ji bo. Saxî, xweşa û bextewar bî. Pirsên din ji bo mesela civaka Kurdistanî yanî bi rastî ev mesela ev têgeha hanê bêtir yanî rêber bi kar tîne wilo û yanî dikeve çarçova mesela rexneyê ku ew dixwaze binivîsîne de bi nisbet ji min re. Ji te re dor dixwazim ji te dixwazim û reyê te fehm bikim yanî anha reyê te wilo ye û berê tu li welê tu mesela nefsê reyê bû û li evê hat xeyran. Yanî sual tişkî din e Helîm girtî tişkî din a. Çilo yani? Naveroka nivîsê te, naveroka nivîsê te tu li vir nivîsî, tu li wir nivîsî wek hev ya ne wek hev bû, girêdanê te wadê li wir bû, hatin guhertin ya bi xwe ma. Ev jî cihekî sual e. Xeyal mayî nemayî. Yanî mesela têgeha mesela civaka Kurdistanî ya civaka Kurdî yan ev bêtir girêdayî zimanê rexneyê ye. Mesela bi nisbet ji min re bi nisbet ji min re ê min bêtir ez meyildarê Yanî têgehê ê sembolîk im, ê remzî me ji Kurdistanî û ji Kurdî her dua jî bêtir. Mesela ez mînaka kulo bi lez bêjim mesela Sobarto. Ana ciyek navê Sobarto ti dera tune ye. Lê di dîroka kevn ku tu bigere tê mesela Mezopotamya jî di nav her du çema de dizanin bê ew li wir. Îca çi milet li wê derê dijîn ji xwe Kurd jî di nav ji ber ji ber ku roman mesela bi zimanê kurdî ye, ez wilo zêde hewcedariyê nabînim ku ez nasnameya civaka ku ez li ser dinivîsîm hinkî bidim pêş. Ji ber ku zelal û diyar e xuyanî ye yanî mesele ser kîja civakê û ser kê ye. Yanî ji bo min wek nivîskarê mesela roman û çîrokê wilo Her du têgeh jî yanî ewqas wilo giringî mesele li ba min tune. Ji bo naveroka nivîsê ku derket tiştek tenê hevbeş heye, muşterek heye di navbera vir û wir de. Yanî li wê derê jî min ser civaka Kurd ser çavan li wê derê jî min ser civaka Kurd dinivîsand. Û li vê derê jî mesela ji ji sala du hezarî di li vê derê me ji du hezarî heta niha em bêjin heme pirtûkên ku derketine çîrok bi roman bi heme li ser jiyana kurda li Ewropayê. Yanî ez tim jî vê dibêjim û dubare dikim yanî agirek ku Destê merov neşewitîne, merov merov nikare ser vî agirî binivîsîne. Yanî ez jiyana mesele em bêjin miletekî din li vê derê mentelîteya wan, jiyana wan ez wilo ewqasî zêde fêm nakim. Lê kurdek çawa li vê derê dijî, çawa difikire, çawa dêşi, çawa kêf dike, Ez bêtir ji ber ku ez kurd im, ez bêtir dikarim vî tiştê hanê ji ber ku ez xwe têr dibînim. Nivîsandin gelekî nêzîkî hestên mirov e, ne nêzîkî aqil e. Lê ana mesele rexne nêzîkî aqil e bêtir ji. Lê hest, hest yanî û nivîsandin jî cem min gelekî girêdayî hundirê min e bêtir ku girêdayî civakê be. Yanî Bêtir ew şewata ku di hundirê min de ez derdixim derve li ser mesela dikim roman, dikim çîrok lê di heman demê de ew şewata hanê şewata miletekî jî a civakekê jî a ji navê wê civakê kurd û kurdistanî yê çi ye ew dimîne karê mesela em bêjin rexnegira yan jî ê din. Ji bo wekî din Hikmet te pirs min nekir. Na erê pirsa min mesela cor yanî xerîbtî ew xer xurbet ji bo te pêşketin bû ya paşketin bû yanî di vî warî de çi dibêje yanî ew xurbet ji te re çawa bû? Ji bo min her du alî jî tê hebûn. Yanî aliyek ez ê pêşî bi aliyê xerab dest pê bikim. Wextê got nih ez hatim vê derê wilo salê ewilî de îhsasek mir çêbû wilo wek Wek dara merowlo ji qurm dihilke û ji cizûrê xwe qut bibe, wê emrê çend roj bû, yanî têbîna wê pelê hem biweşin û hişk bibe û wê bikeve here. Yanî xurbet jî derketina mero ji civaka mero wek hilkirina wê darê ji qurmê wê de, ji cizûrê wê de ye. Yanî ev aliyê wê yê herî xerab e. Îca di baweriya min de ji bo nivîskaran Wek xurbet wek îmtîhanek mezin e yanî ezmûnek pir mezin e ku yek dikare xwe yan hinek ji xwe ew darê hanê ji xwe hinek hişk dibin û dirin û tiştek bi wan de namîne lê hinek jî dikarin aliyê din ê xurbetê ê ku niha ez ê bêjim mesele karin fêdê jê bikin û bikin tiştek ku bêtir materyalên ê nivîsandinê cem wan zengîtir û dewlemendtir bikin. Mesela aliyê dinî ê xurbetê ê me got lo yek jê wek hilkirina darê lê aliyê din xurbet. Yanî rê li ber merov e dike ku merov gelek tiştan nas bike tiştê ku merov nizanîbû. Û heger ne ji vê gurbetê ba me ti carî nikarîbû ev mijarên hanê ev mesela pirtûka me ya Auslender Beg pirtûkek çîroka ye hemû li ser Kurdên ku li Almanyayê li vê derê dijîn. Eger ku ez nehatiba me Almanya ne ji vê gurbetê ba min ê ew pirtûk nikarîba binivîsanda. Mesela em bêjin di a 99 morîkên belavbûyî li vê derê. Nîvê wê hema dikare bêje li vir derbas dibe ser jiyana vê derê ye. Wekî din jî mesela em bêjin tirsa bê diran beşê dawî jê bi vî awayê hanê. Yanî aliyekî wê yî baş heye ku deriya nih ber merove dike ku merov dika materyalê meroyê nivîsandinê zêdetir dike lê aliyekî din jî heye ku mero civata mero dûr dike û qut dike. Mesela tê bîra me li Amûdê bawer bi herb serê sibê em ji xew ra dibûn yanî tirs ji xew ra dibûn ku ka îro çi qewimiye, kî miriye, tirbêl kê qelibiye, lawê kê miriye, kî bi seretan ketî, nizanim çawa laşê zarokekî nizanim cem girê şernola hatî dîtin layê kê ye û nizanim yanî her roj tê bine riya tiştekî nû hebû ku li vê derê tiştek tune. Lê li hember wê dinyayek min heye ku merov yanî zimanê van welata zanibe bi rastî dinyayek min li ber merov vedibe. Ji bo pirsa mamoste vê a yanî mezinbûn û biçûkbûna a romanê ez bi xwe meydarê romanên kin im. Yanî destpêkê divê merov vê bêje bi giştî başbûn û nebaşbûna romanê, xurtbûn û nexurtbûna wê bi hejmara rûpelan nayê. Merov nikare qiyaskirin yan merov nikare bipîve bê ev roman mezin e wela xerab e ev biçûk e. Yani carna romanên pir qalind hene lê baş in lê romanên pir biçûk jî hene û xerab in. Lê bi giştî ez ji bo xwe bêjim, ez ti carî naxwazim romana min zêdî 300 rûpelî here. Û her tim jî mesela romanê heta niha min nivîsandine tim yanî di ser sedî re ne lê kêmî sêsidî ne. Yanî bêtir ez meydarê wî hecmî min di romanê de tev ku roman tiştekî wilo ye ku yanî dilê me ro dibijîne hûrgiliya, dibijîne tefasîla. Mirov dixwaze hema gelekî yanî tefasîl lê di baweriya min de wê baştir be ku mirov yanî sînor ji wan hûrgiliya ji wan tefasîla re deyn û mirov karibe yanî romanê ewqasî dirêj neke ji ber tebîeta jiyana me di vê demê dizane çawa ye yanî emr gelekî kin e. Tê dinivîsîne tebîeta jiyana min difikire. Difikire mesela wê ev az be, ev ê razî bibe, Ev oldar, ev partî, ev kes, malbat. Yanî bersiva vê pirsê cem min erê jî û nayê jî. Na. Kontrola hundirîn. Na erê, ji hêla kontrola hundirîn de wek te nav lê kir nayê ji ber ku dema yanî dema ez têm mesele dinivîsîm bi rastî hemû Kontrol û polîs û şirtayê ê ehzaba bin ê îdeolojiyata bin ê civakê bin ê dîn û taboyê ê civakê bin çi hebe ew divê ji derve bimînin divê di hundir de ne bi te re bin dema ku tu dinîvisîne ew merov li alîkî dihêle lê di heman demê de jî di bala mero de ye yanî merov Yanî mesele ne wilo bi awayekî mutleq wilo tu bêje heta radeyekê ew jî di bala mero de ye ku ev berhema ku tu dinivîsîne tu dixwazî ku baştirîn berhem li ser rûyê erdê be û xwendevanê ku bixwîne jî divê dikaribe wî xwendevanê hanê mesele razî bike û kêfa wî ji te re be. Yanî hezkirina xwendevanan ku tu qezenc bike ew bêguman di bala her nivîskarî de ye. Ji bo pirsek pirsa te jî mesela nivîsandina yanî romanên kêfê wilo ez bawer dikim di eynî van romanên ku tu em behsa wan dikin yanî mesele li cem min ê min xwe ez nikarim mesele wek te got ku mirov bêje ev romana kêfê ev romana êşê mirovan ji hevdu derxe wilo yanî û nexwasim. Ji bo romannivîsê Kurd yan ji bo nivîskarê Kurd ê ku li ser civaka Kurd dinîvisîne, yanî kêfa me û êşa me wilo di nav hevdu de yî bi awayekî pişter behsa Rodî kir. Yanî di nav wê xerab nîvê mala wan xerabe bû, nîv. Di nîvê mayî de daweta xwe çêkir û zewicî û xwest zaroka jî çêke û di nav wê li dora derdora yê heme ew dîwarên xerabe bûn. Yanî li ba min mesela ev mijarê hanê bi rastî ji hevdu ne cuda ne. Ji ber wê jî yanî bersiva vê pirsê ez dikarim wilo bikim. Ev mijarên ku te behsa wan kir kêf û eşq û hezkirina jiyanê û ev heme di van romanên me de heye ê ku ev niha dinîvisînin. Min ti pirs ji bîra kirin gelo? Yan eger me tiştek. Kak Helîm interesant e meselen tu kîja halê dinivîsî wek tu dihesî yanî wek Kak Newaf got kontrolê wê çaxê tu merhela trajiyê de yî ya merhela xweşiyê de yî kêfxweşiyê de yî te wilo kîjan wî demê tu tu kîja demê dinivîsî. Ez tiştekî Ev ji te re pirs ku yanî hinek dibê carna nizanim çi tê me Wehy û ilham û. Erê wehy û ilham û nizanim şeytan tên û melaiket tên çi dibêjin te ne wilo dibêjin. Helbestê de. Erê wilo dibêjin nizanim.